Hûn li Rojava, li Kurdistana Sûriyê daxwaza Kurdan a otonomî, xweserî yan jî federasyonê çawa dibînin? Hûn piştgiriyê didin van daxwazan yan li dijî van daxwazan in? Hemû aliyên li Sûriyê, Kurd, Tirkmen, Ereb, Sunnî, Nusayrî divê bi hev re rûnin û derbarê pêşeroja Sûriyê de biryarê bidin. Em nikarin xwe li ser wan ferz bikin. Divê em nekin. Lê divê yekpareyîya axa Sûriyê bê parastin. Eger yekpareyîya axa Sûriyê ji holê rabe, dê êşên mezintir bên jiyandin. Di nava yekpareyîya axa Sûriyê de ev alî divê li ser maseyê rûnin û pêşî destûreke demkî, paşê jî destûreke mayînde binivîsînin û Sûriya nû ava bikin. Yanî ger ew bi xwe biryarê bidin, hûn ê piştgiriya federasyonê bikin. Ew biryara Sûriyan e. Hûn ê li dijî vê biryarê derkevin? Encex Sûriyê dikarin vê biryarê bidin. Hûn ê piştgirî bidin pêvajoyeke ku Kurd jî tê de cih bigirin? Divê em li vir hin tiştan zelal bikin. Kurd ne pkk ye û pkk jî ne Kurd e. Di rewşeke wiha de tenê şerteke Tirkiyê heye. Divê ji tu aliyekî Sûriyê tu gefek, tehdîdek li ser Tirkiyê pêk neyê. Divê tu herêmek nekeve bin kontrola tu rêxistineke terorê. Eger wisa be, Tirkiye jî tê de mafê her welatî derdikeve holê. Lê encax Sûrî dikarin biryarê li ser Sûriya nû bidin. Lê eger rewşeke nû derkeve holê û û ev ewlekariya Tirkiye eleqedar bike, Tirkiye jî xwedî wî mafî ye helwesta xwe nîşan bide.